برو خملاوی جواری رو بارو ایلال وی رو بارو خملاوی بهاری سرکانی چنارو ایلال وی رو باری سرکانی چنارو خملاوی رو باری سلاو دوست و یارو ایلال من رو بارو سلاو دوست و یارو خملاوی جو باری بهاروب تو شکوته حیلال من رو بارو حراموب تو شکوته خملاوی جو باری سوزانب جوریده حیلال من رو بارو سوزانب جوریده خملاوی جو باری بهنا یارم جیده ایلال من رو بارو بهنا دوستم جیده خملاوی جو باری مزنو ایلال وی رو باری دلالوب مزنو خملاوی جو باری سربانی بسوسنو ایلال وی رو باری سربانی بسوسنو خملاوی جو باری سلاو جنو میرو ایلال وی رو باری سلاو جنو میرو خملاوی جو باری گلک سپاس بله تماشاوانین هیجا و برومت ام وی هفتیجی مهوان مالاوانا لئلنا از بتنمه سه مهوانه من دیجی هنا ایرو مهوانه من هنرمندکی هنجنز و ناز دکن لی افدمک دریجه نخویابو بسترانا سوریازی تناس کرین امود بوتان از بخواجرت بجم هیوی از بجم هیوی تگلکی بخیر و خوشی سر شعوات هاتی افدمک دریجه جالی تماشاوانان و جالی موجی گلو پرس به عیبن تل کوبوی تچه دکی آنها هیوی و چه بکی کرم که بله دست به که برنامه تا جسپیروست که مامسته ام هیوی دیکن برنامه بوی آوایی درباره خبات چند هنر کردی تایبتی بهین زیاده تر هم به چوانی یک باش درک به پیشبری تماشاوان و گوداروان همان آوایی نها پرسات کوتاه کری دست به که از وی بجم از جزیره بوتانم بله سرچاو نشی یعنی عالیه هنری راست دمک درش هنک از نخویم بری نه 12-13 سالی وقت 2009 وقت باش تزانین سترانا سوریاس وقت قلیبک مجره در خستی بو با آوایک باش خبات من چند هنری جی درباره هنر کردی دجی دمشان لی بله پشتی 2009 پیدا از لگرتیگه دبوم از کتم گرتیگه قاسی 8 سال از گرتیگه دمام گلک در باسی به ام سپاس کنم مستعربی جبوناوی جی یعنی بچک نگو خواستگی ام نخویان مخواست هم جالی تماشاوانان و مثلا هیوی بوتان
ev nêzîkî neh 10 sala nedixuya me dizanibû lêbelê me got bila temaşevan jî Belê. hadar bibin. Rast e yani me jî hani dibêjiya nedixwest pêvajeyek viya awayî biboriya çünkü bi rastî jî xebatên çand û hunerî ji bo min tiştek pir nirx pir pîroz in taybetî ser zimanê xwe zimanê dayîkî mirov dikare bi hem çand û nera xwe pêş bixe hem stranê xwe bistirê li gorî min li gerdûna ku em tê de jiyan dikin tişta herî bedev herî baş ew e ama hinek bêderfetî wek me gotiye da em bibêjin neguxwestekî çek ew demek bi vî awayî hat borandin lêbelê niha car dî xebatên xwe em hev didin bimeşînin car dî ez bêjim xebatên çand û huner dere ku ez lê mayîm ji vê saetûpê de jî ez ê hewl bidim xebatên hîn baştir çawaniyek hîn bixweştir jî derkevin pêşberên darvan û temaşevan. Ê baş e hevalê vî em careke dibêjin derbasî bê lê agahiyên ku gihatine ber destê me li dera ku tu lê jî te xebatên xwe çand û hunerî yek deqe yek saniyeyê jî te nerawestandiye. Em wê jî dizanin em duyalî de jî dîsa te pîroz dikin û serkeftinê dixwazin. Heval hêvî em ê hîn sohbeta xwe em ê berdewam bikin ji ber ku ev 10 sala temaşevanên me jî bêriya te kirine û me jî bêriya te kiriye. Em dixwazin êdî stranekê ji wilo hêdî em bikevin straneke dî jî em bêjin û em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Belê. Em stranek dibêjin niha strana yekemîn wek baş tê zanîn strana botanê bû. Aliye herêma botanê de hat gotin robarobî. Strana duyemîn stranek hinek dî taybet e. Hevalek me Şerîf Yüce heye ev jî. Ew ev stran bi gotin û muzîka we çêkiriye. Ez jî hewl bidim vê stranê bistirêm. Keremtî. Mina xewnekî li ber çavê min tu winda bûyî ji xeyalên min gora xwe bilind ke li ser zinaran xwe berda serê nevalûçiya hevalê min tu kuvaçû berçavê min wenda bû tu zarokek bersinga bû îrorê bîriya te pîroz hevalê min tu kuvaçû berçavê min wenda bû tu zarokek betirsa bû îrorê vîriya te pîroz stranên me ji çiyan de kevrûdarên peledarê bêjî şervanê azadiyê stranên me ji çiyan de kevrûdarên peledarê bêjî şervanê azadiyê revîn pîroz li hêrsa kawan
Sozda bun roje navde çunçiya Trijen roje kuren yekşmara Heval bun şervanlı sereçiya Hevalimin tükuvaçu Berçavimin vendabu Duzaro kek bersin gabu İrore bir ya tepiros Hevalimin tükuvaçu Berçavimin vendabu Duzaro kek bersin gabu İrore bir ya tepiros Stranin me Ciciyande Kevru darin Peli darin Beji şervanin azadi Stranin me Ciciyande Kevru darin Peli darin Beji şervanin azadi gelek spas hevican. Beli anha ilij naha pede az bejim plan projen heval hevi da aliye çandu müzika kurdi de amada kariye bir hene az bejim reke çava daya peşiya xwed boy az bejim peşketinan çanda stranbejiye de vek heremeke piroz herema cezire bota kan em hinek li hast û ramanên û plan projeyên hêvîcan em guhdar bikin. Kerem ke. Belê mamoste spas dikim. Yani niha huner em heger behsa hunera Kurdî bikin taybetî. Yani em behsa karek gelek zor zehmet dikin. Yani çima em behsa karek zor zehmet dikin? Çünkü bi dinyayê de jî bi aliyê gerdûnê de jî ev tişt gelek tê gotin. Niha bi rastî jî stranên xwe, awazên xwe, an jî çand û hunera xwe ya Kurdî bi awayek azad em nikarin bistrên. Niha belku heger em bibêjin bingehê pêşneketina xebatên çand û hunera Kurdî de hinek lêhûrbûn û serbike mirov hinek dahûrandin bike vê mirov rastiyek bi vî awayî dane holê. Yani welatek ku azad nebe rastiyekiya xwe li her derê cîhanê wisa welatek azad nebe hunera xwe jî hinek dimîne bin wê siyê de. Difatise binde nikare bira bi awayek azad bistirê bi awayek azad xebatên ku dixwaze bîne ziman. Ama li hemberî vê jî em vê jî bêjin yani hunera Kurdî bi rastî heger em îro hêla xwe de wek kesên ku vî karî ve mijûl dibe eleqedar dibe dixwaze vî karê işte bi rûmet hinek pêş de bibe vê hinek mirov binêrê xwe jî yani kar û armancê ku em danin pêşiya xwe wek hunermendê Kurd çine neçine hinek lêhûrbûn vê ser vê jî bêkirin. Hêla xwe de jî ez bêjim bi taybetî ez ji bo kî Aliyê Herêma Botanê me hêla çavkaniyê de çavkaniya çandî de taybetî heger mirov bişîrove bike bi rastî jî dewlemendiyek gelek mezin heye. Dewlemendiyên me mixabin yani em baş nikarin işte derêxin bidin işte temeşevanan ya da godarvanan bigînin civakê yani vê alî de hinek qesî derdkevin ev hinek bêderfetî hinek jî qistlemê ku derdkevin pêşiya hunera me de ye em niha mesela ez bêjim Cizîrê çardî cihek ku mevekirî heye em wê cihî de dixwazin kesên ku em bêjin taybetî aliyê zimanê Kurdî de bixwaze xebatên çand huner stranbêjiyê bike her weke lîtirik em hinek derfet vedikin em bêjin bila kesên ku civaka me taybetî zarok bigire ciwan bigire heta hêla dengbêjiyê kal û pîr bigire em dixwazin aliyê hunerî bi her kesî bikin bin wê sêwanê de bi xebatek bi taybet û serbixwe bikare bibidin meşandin lê mixabin wek me gotî hinek bêderfetî hinek jî astengiyê ku derdkevin hinek pêşiya me digire yani xebat bi awayek azad
nikare bimeşe. Ama li hember vê jî eger wek hêvî tu bêjî tu çi xebatê pêş dixîn, xebatê min jî niha piştî ku ez ji girtîgehê derketim demek dirêj bû. Yani gelek belki temaşavanê me jî bizanibin, yan jî gelek kes dema bêjin işte baz zindanê tê kirin, em qala 8 sala dikin. Wek dîtirik işte va 8 sala da insan sonuçta ji azadiya xwe mahrum dibe. Lê belê rastiyek me vî awayî jî heye, yani çiqas li hemberî azadiya me em bêjin girtîgeh wek astengî berê danin jî em kîjan alan kîjan qadê de bulan wê qadê de bin em hewl didin. Mesela ez wek hunermendekî dixwazim xebatê xwe wî nava çar dîwara de jî be pêş bixim. Zindanê de jî me ev kir. Piştî ku em derketê jî hinek adaptasyona jiyanê her weke dîtirik bi piskirêgên ku mirov birû dimîne hene. Li hemberî va piskirêga jî car dî me hewl da hinek xebatên xwe hêdî derixin. Hêdî pêş bixin. Niha amadekariyek ya min heye. Qilêbek em dixwazin bişînin. Stranek ya melayê batê heye, helbestawiye. Stran me çêkiriye, em bibêjin. Vê li de kedu emega hevala jî gelek ne hevalbaran jî li vir e zaten. Ew jî kedê gelek mezin da ji bo vê xebatê. Demê pêş de em dixwazin mesela wek qilêbek wê derêxin. Car dî hinek xebatên me yên taybet hene. Hêdî em amadekariyê wa dikin. Em hani dibêjî em hêviya me heye ku du sê meha de wek du sê qilîb çalışmasî û her weke dîtirik demê pêş de eger ku derfetê me çêbin ber bi albîmê ve jî em biçin. Em ê hewl bidin hinek xebatên daha berbiçav, daha ku bê xuya kirin pêş bixin. Başa hevalê vî em jî gelek spas dikim bi rastî de hinek berfireh te vekir rast e. Lê belê mesela ev jî heye dema ku bîr û bawerî xurt be û meriv di serî hetanî mesela aliyê me jî ruh û bedenê de meriv xas be, safî be, meriv bawerî bi tiştekî anî be. Rast e ne çar dîwar dibin asteng û ne jî ez bêjim qeyd û bend û dîwar. Em bihêvîne, em ticareka em bêhêvî nebûne û em bihêzin jî, ticarekan bihêz jî nebûne. Lê bese nebese divê di her hêlê de meriv vî karê pîroz, meriv hîn karî bi şev û roj, meriv gavekî bi pêştir meriv bêxînî. Pêwîst e ku em hemî di nav vê ez bêjim hişmendî û pratika xwe ya jiyanê bin. Rast e baran jî û heval vedat jî mesela rastî emekdarên me yên mesela bêjim hîn zarokatiya xwe ve li va saziyên me ez bêjim ev pêwîra pîroz danîne ser milê xwe em wan jî gelek spas dikin. Bi rastî jî jiyan bi hev re yani hele bi çand û huner bi ruhekî netewê ye ruhekî hevpar e. Yani heke ku wê geşedan û ez bêjim pratikê bê bi pêş nakeve. Belê hêvî can deka êdî em me sohbet me gelek dirêj kir êdî em derbasî straneke dî vivin gelo. Belê mamoste bila em stranek dibêjin. Kerem. Stran em bi hevalê xwe re wisa em cana ev işî karê de muzîkê min rûdikê min dixwaze bi hevalê xwe re çunekî nava danistandinê de be. Rast. Vî de rastî ling û piyê me em jî destê me hemû hevalên me yên ku vê alî de ji me re dibin alîkar. Erê rast. Ji ber wê ez süreklî dinêrim wa dinêrim. Hatî dîtina wa têr nabe. Dîtina wa têr nabe. Tem canî hûn jî lê heval hêvî birênin diqene ji we îlham digire. Aynen wisa. Kerem. Kin. Erê. Heylam goça ke cudi Akle mireçya Vana hurem gorabetrbam abdal khudê çekera seri Şeyh Muhammed Akle wan geliyor
خودم گودا از ببینم روژه سجارا سقنترا آخ لیوانر ولد راهینه عقل دراهینه ولم گوت و که عقل سرهلینه آخوازی کاش خیرا خودرت بویا بکامالا باب معبدال خوده بلا حفظ الله از بکت ما ماقل حفظ که عقل بسرد keçke dine tumaze meşya tev meşya kaze keçke dine tumaze meşya tev meşya kaze kavlemin uyaramin kelha te soryaze kavlemin uyaramin kelha te soryaze چونه بدریه قاچه ال چونه بدریه قاچه مال چونه بدریه قاچه ال چونه بدریه قاچه bu تقرقادم آنجه بردارای خولنجه bu تقرقادم آنجه بردارای خولنجه keçke dine tulazı meşya teb meşya kazi keçke dine tulazı meşya teb meşya kazi kavlemin uyaramin kelha te soryazi kavlemin uyaramin kelha te soryazi gelek spas piştî 10 sala evstiran zindî meşte guhdar kir ez bawerim tijî di aliyê hest û raman de tu şoyî piştî 10 salê dî ne muhakkak yani ew hest nêrîn û ew ez bêjim ji diliya ku te xwend meriv hîç dike yani meriv wilo pê hese yani ku meriv ço ku derî gelek spas hevalê vî bi rastiyê stranek soryaz gelo demsala wê derbas bûye ana hîn heye li cizîrê hemen bize gerek kesin ha rakir jî ha xelas demsala ve qediya bije hinek ama mala dama ku tamam biz demsalat qediş tamamıyla holen narabe yani demine çünkü tırşiya ve çekirin ve giya texne şoraf kede tabii texne şoraf kede zivistanê zivistanê jî dixuna gidişi demî kengê keyfi habe der texin dixun yani giya xoş e باشه gelek spas hevalê vî hevalê vî te qala amadakariya ez bêjim çend stran û wek klîp û pêşerojê jî wek albüm te difekirî yani
دویالی ده برهم یه تنه تج هرما بوتا اوه کو از بیجم هاتنه بشافتن هاتنه آسیمله کرن آنجی هاتنه بن آخ کرن گلو تا او کولانا درخستنه از خوازم هنک و پیواجوی تفکی نام استاد اوسا بیجم چافکانیا ام بیجی چاندا کردی دنگ بیجیه براستی راستیه ها به تو آوایی نکاره بیوشارتن دنگ بیجی جی هرما بوتا نتیسک پر بنرخو تایبته نه بهنگ خباتن سر دنگ بیجیه اللي هربنا كامن هيا çünkü eğer em bixwazin işte çand û hunera Kurdî rast pêş bixin rast bigînin civakê pêşî ve em vegerin bingeha wê koka wê koka em bikaribin rast bigirin dest rast şîrove bikin û bi vî awayî car dê bigînin civakê na wek şêweyên ku dengbêjiyê ez pir jî hez dikim dengbêjiyê ez wek dengbêjekî işte bi sala strayê ez nikarim bêjim lêberê mabestekan vî awayî jî heye yani demê pêş te ku derfetê me çêbe ser albûmek wek ya dengbêjî taybetî jî hinek xebat wek lêhûrbûna dixwazim pêş bixem lê ji wê de wê de tir niha em wek sê çar stran destê min de ku ez ser dixebitim hene hinek stranên em bêjî gelerî ne li gor em jî demê hinek tirçek nû wek nûjenî em lê bar dikin dixwazin hewl bidin car dê bigînin civakê çünkü em bêjin îro helbest her wekerî tirik vên ew jî bizivirin strana yani ser wê jî hinek xebatê me hene helbestên Kurdî helbestên taybetiyên dîrokî wek em bêjin Melayê Cizîrê tu bigirî dest Ehmed Xanê tu bigirî dest niha helbestên ku wan bi demê xwe de nivîsîn navareka wa pir kûr in yani tu hem evînî tê de dibînî tu hem tasawufî tê de dibînîn netewî tê de dibînîn yani bi her awayî ew helbest hatine nivîsandin na bi rastî jî mesela hunera Kurdî em bêjin salên dawî aliyê berhem afirandinê de biçek hinek sistbûyînek jiyan dike em wisa pêna ser dikin zêde vê hêlê de berhem ya da afirînerî yek baş derneket yani min jî hew da yek du stran ku destpêkê de jî min gotiyan Melayê Batê mesela helbesta wî wek stran mixwand mabesta me hinek ev bû yani me got ev em bêjin şairên me yên pir bi nav û deng bi dinyayê de navdane lê mixabin bi nava civaka me de bi nava hunera me xwe de ji zêde nehatine honandin hewl min da mesela sinek stran bi vî awayî bildar bixim yek ya Melayê Batê yek jî ya Baba Tahîrê Uryan heye ser wê jî hinek lêhûrbûnê me hene lê tabii ev hinek xebatên demê ne çünkü bi rastî jî piştî ku ez girtîgehên derketim jî mabestam hinek ev bû yani me digo bila berhemek baş derkevin mesela bêjin niha bîle gelek kes dema ku strana Soryaz guhdar dikin yani hêstek cuda bi insana dava kirin yani me nexwest em hinek wek müzikên ku îro güncel tên kirin wek rojane tên kirin hinek xebat em derixin tenê rojek tu roja bê guhdarkirin û bê jî bîr kirin yani hinek xebatek û negin çêtire aynen em dixwazin xebatek ku lê berfire bi salên dirêj jî ku çi demê jî were guhdarkirin zindîbûyîna xwe de hêstekî insana de bide ava kirin li gorî min zaten taybetmendiya hunerê hinek ev e heger ku stranek ya da helbestek bi sere bi sadan sal jî derbas bi dema ku tu bixwînî tê hêstek bi mezin jê bigirî hêstek xweş tu jê bigirîn huner hêlek de ew e niha bîle eger Melayê Cizîrê tê xwandin Ehmedê Xanê mesela dema ku tê xwandin yani laşê insan de zindîbûyînek hêstê insan de zindîbûyînek dafirîne ev li gor min tiştek mühim e vê em hinek vî alî de pêş bixin ez jî hewl dim xebatên xwe biçikî ser van alîya de pêş bixim demê pêşte ku derfetê me hebin car dîve gotî tu astengî dî dernekevin pêşiya me em ê hewl bidin em hêvîdanin ku îdî dernekevin hevalê vî belê hevalê vî em sohbeta xwe jî em dikin lê belê ez bawerim dema stranê hat dema stranê Barancan
شاروشه جانا برینه آسوی سوره بوهاراجینه وادلو میلا تجینه بخوینه آسوی سوره بوهاراجینه وادلو ملاک تجینه بخوینه صبر و دلخواست بایزد بینم هم سازم هم ساز رونق و جینم صبر و دلخواست بایزد بینم هم سازم هم ساز رونق و جینم دشتا حیاته واد خملینم دیلان و سماق لدگرینم دشتا حیاته واد خملینم دیلان و سماق لدگرینم gelek spas heval hevî. Baş heval hevî ez bawerim em wilo dema me jî û tiştekî hindik ma gelo tiştekî ku tu bixwazî bêjê tiştekî ku me nanî bê ziman an jî tu bixwazî ve bêjê kerem ke em te guhdar bikin. Ez gelek spas dikim mamoste. Bi rastî ji bo min tevlîbûna vê bername şaneziyek gelek mezin e. Ez keda ku hemû hevalên li vir vê xebatê dimeşîne ez pîroz dikim spasiya xwe ji bo we pêşkêş dikim. Bi rastî jî bernameyên bi vî awayî destpêkê de min got divê werin zêdekirin yani daha bi zêdeyî bên kişandin daha bi zêdeyî em bêjî aliyê hunerî em baştir xwe bikarin bigînin civakê çünkü îro em bibêjin kêmahiya nava çanda hunera Kurdî de ya herî zêde yek jî ev e platform an jî em bêjin derfetên ku hunermend bikarin xwe îfade bikin bikarin xwe bigînin civakê kêmin wek berê tunînin rast e îro em bibêjin wek sosyal medya tê pênaseykirin gelek xebat ser wê tê meşandin ama bi tanişta wê de vê hinek xebatên dîtirê taybet jî bên meşandin wek heval hevî ew xebat jî demkîn e yani ew xebatên ez bêjim li ser sosyal medya yani li ser vê wan ez bêjim teşên rêbazên ku îro îdî herkes tambûrek, gîtarek, amûrek, an jî stranek war wilo dest avêtiyê de qetliamekî dike yani. û te didî ku terq avê hev qa şopdarê min hene hev qa jî nizanim çi hene ya bibûrên li serê te bixwe li ser vê hunerek wecî. Ew hunera tişkîre dike, ew huner li ser navê kîtê dike. An jî ew ê ku li te guhdar dikin. Divê meriv hinek yani aliyê pencera jiyanê de meriv hinek berfireh meriv meyzênê. Ji ber wê sedemê pêwîst e ku meriv çi dike bila bê bila gavek bi erênî rast û saxlam bê lê bila 2 roj heftîk 10 roj bila giran bê yani.
Kerem ke. Ya story tedbim libeli ku iru mesela gerem psikreka ku em naha ser niqaştkin brasti psikreka bingehin o iru ji em bibejin pergala ku hatiya vakirin dixwaze zaten meyla civa ki ser tişte rojana terbiye bike. Yani Rast. tatmin ve her vekeli direkt hem tişte ser tişte rojana dixwaze ferasetek bide avakirin. Bize iru hünera ku demeşandım bir gişti em bibejin ama taybeti jiya Kurdî de hinek ev mail ev ferasetên bi vî awayî dixwazin werin kûrkirin ji bo ku em bêjin zimanê Kurdî bi heman avayî çand û hunera Kurdî ji bingeha xwe qut bibe. Yani xebatek vî awayî taybet ji dê meşandin ama li hember ve yani her çiqas êrişî bi vî awayî hebin jî heger ku em jî bikaribin wek em bêjî kesên wek platformên bi vî awayî her veke dîtirik derfetên ku heyî mirov hinek tirik aliyê hunerî de hunermendê ku vî karî dimeşîne mirov jî re bibe alîkar pêşiya veke ez bawer dikim ki xebatên bihîn bi çawanî baş hîn nîteliklî dibêjin ew ê hem derkevin pêş heman awayî çand û hunera Kurdî jî ew ê xwe bi gelek ala de daha baştir îfade bike ki îro em demê dawî dibînin ki gelek hunermend ya jî kesên ku zêde ne navdar jî welatên cuda cuda stranên Kurdî distêrên. Li belê tu tên welatê Kurda tu dinêrîn, welatê Kurda xwe tiştek bi berova jî vê tevdigerin. Stranên xwe nabêjin, stranên xwe nastirin, stranên em bêjin cuda cuda distirên. Hinek ev kemasîk jî heye yani vê îro em nava civaka xwe de vê rastî jî bidin nîşandan. Çima mesela meyla me hinek kevi ser zimanên dîtirik gelên beyanî tê zimanê me stranê me dibêje yani ew qas jê hes dikin ew qas bi xoşawa diçe ew dibêjin lê belê em bêjî çandek çavkaniyek ev qas kûr ev qas bi zengîn bi berfirayî heye çira em jî feyda nakin ya da çira em nikarin baş îfade bikin bidin xuyakirin yani jî zêde em meyla xwe nadin wê derê hinek vê ser vê de jî lêhorbûn çêbe ez vî awayî dikare bêjim ji bo bernamê carek dî gelek spas dikim ji bo keda hevalên vê derê Havalê xewastan dî qemeraman her weke dî destpêkî jî min gotin em gelek spas dikim Ekiba rengin hünerek giştî. giştî re Baş. spas Em jî gelek spas dikin hevalê vî bi rastî jî tevlîbûna te te rengek te bername rengên hunerê me gelek jî bêriya te kirbû temaşevanan jî bêriya te kirbû lê ez hêvîdarim ku teqez di pêşerojê de em ê hîn berfirehtir li qadine dî bi awakê dî em ê carekê dî wen gel hevdû welbetet em gelek spas dikin ji bo keda we jî eval baran taybetî jî ji bo we her dika jî em gelek spas dikin belê temaşevanên hêja bi rûmet li ser navê ekîba ez bêjim rengên hunerê pev û kameraman û rejî û werhasil hemiya we em gelek spas dikin ez hêvîdarim bernamek bi dilê we çêbû heyanî bernamekê dî bi mêvanekê dî li ciyekê dî bimên xêr û xweşî de û straneke ewa gava dî ku me bi hev re digot kerem ke belê Serkanyo kene feleli leylani ho leylani Serkanyo kene feleli dayke korin elmali Nefeli çarde peleli leylani ho leylani Nefeli çarde peleli dayke korin elmali Serkanyo keşe beşeli leylani ho leylani Serkanyo keşe beşeli dayke korin elmali Şebeşeden dikreşeli leylani ho leylani Şebeşeden dikreşeli dayke korin elmali Mehali paziraşeli
ليلاني هو ليلاني ما خالي قاسي برشالي دايكي كورين المالي Serkan yo